Ji nêzîkaya mehekê baran nebariyaye li herêma Cezîrê û gundewarê Hesekê. Lewra cotkar metirsîna xwe diyar dikin ji têkçûna mûsimê çandiniyê tevî ku alavên xwe yî paleyê serrast dikin. Xwedê hey baran ji ana vê sibû'ê neyê yani ji ana şeş heft rojê din yani wek dibê heftîkî hey baranê şixul gelkî zehmet e. Yani ji heywana re ji derasa re ji xwediyê mizare re pir pir xerab e. Yani feredem parok ana zad li çoga me dixist ser çogê dixist. Mûsim baş bû par elhamdulillah. Bes îsa bi Xwedê zehmetî heye û mesela xirat pir buha ne. Te ana ba em dest teslîhê dikin te dere berê bîlyeke bi 3000 bi heqê ana bûyî 15,000. Yani du bû li edafa û mûsim tune yani çi sebeba vê buhabûnê em nizanin. Û xwes yani wexta mûsim hebe birayê delal mayê Wê bi qet'e buha bijî mero yanî 3000 ferq nake. Bes ema ana wa baran tune tu bîne kîloa berxa bi 1800 900 bu ana bûyî bi 1200 werqî 300 werqî. Sebebê çî baran tune. Êm tune yê ceh tune wê nîsk kêm bin wê genim kêm bi pir zehmetiyê miletê. Her wiha cotkar gazina dikin ji buhabûna nirxê kirîna perçên guhertinê ji bo alavên paleyê. Rad buha ne. Bilaxes îd el am lê wextê di miro diris sîna ma sîna ew gelkî buha ye. Û bi xwedê mûsim jî te'ban e. Mûsim xet el eşra belkî bê çinî, xet el eşra û binî di belkî neyê çinî, nayê çinî. Mûsim te'ban e yanî. Bi xwedê bê baran bê belkî bê çinîn aliyê xet el eşra. Ba xet el eşra û binî di nayê çinî. Baran bê jî vala ye. Xelkê dest dest damanê kiriye yanî zehmet e. Çinînayê zehmet e. Cotkar li hêviya baranê ne û gava mûsimê çandiniyê têk here, helbet rewşa aborî ya bajar aloz dibe. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.